Mijareke herî germ e, min mêvanek li ser vê yekê heye, Birêz Mehdî Dawid, Serokê Komeleya Nûr ya Sûrî ji Stenbolê mêvanê me ye. Birêz Mehdî êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24ê destpêkê nirxandina we werbigirim li ser vê mijarê. Vegera penaberên Sûrî li Tirkiyeyê bi darê zorê ji bo nava xaka Sûriyeyê û dirustkirina projeyên nîştecêbûnê ji bo wan di Rojavayê Kurdistanê Hûn çawa dibînin çarenivîsa penaberên Sûrî li Tirkiyeyê çawa dibînin? Êvar baş, zor spas ji we re û ji Qenata Kurdistan TV re. Bi rastî vegerandina penabera gişa ne a Sûriyê tenê venabera veger penabera gişa gava ku wek bê rîsk ser heyata wan hebe ya ku rîsk ser zarokê wan ya ser heyata wan siyasî hebe ne li Tirkiyê tenê li ti dewleta gerek venegerin. Welakin bixabinim Li Tirkî rojê talî de belkê bi şeş meheya bû sala talî de ti kesê Sûrî ê ku li vir problemek wî hiqûqî hebe ya problemek wî qedaî hebe ya problemek wî tiştekî pir besît hebe daîra hicra a li vê de van penabera digire wan derbasê Sûrî dike. Bixabinim me vana jî nikarin li Sûrî heyata xwe bi cî bînin wek xelkê Şamê ya xelkê Helebê ya wek xelkê Himsê. Pey ber vî hawî gelek penaber dîsa derbasî Tirkiyê dibin û li Tirkiyê dîsa bê qaxet û bê ewê resmî dibînin. Ji ber vî hawî ez dibêjim di wek em wek komeleyî ê li Tirkî em giş zextê li ser Daîra Hicra dikin gerek ti penaber venegerin gava ku ew nexwazin vegerin. Yanî Baş e, birêz Mehdî. Weke te got ku beşeke wan penaberan xelkê Şamê ye, beşeke wan xelkê Laziqiyê ye, xelkê Helebê ye. Lê niha bi darê zorê tên vegerandin ji bo Rojavayê Kurdistanê, ji bo Efrînê, Girêspiyê li win derê bi hemahengî digel welatên Kendav yanî xanî ji bo wan ra çêkirîne. Ew ne bi dilê wan e, ew naçin wi cihî ku cihê bav û bapîrê wan nebîtin. Hîn weke komele, weke çalakvan we peywendî ji Îtîlafê re kiriye ku Îtîlafê peywendiya wê baş e digel Tirkiyeyê, ev vegera bi darê zorê wê bandorê li ser penaberan dirust bike, li ser Sûriyeyê dirust bike di demekê de ku ew di peywendiyên aştiyê de ye digel Sûriyeyê. Bi rastî Îtîlaf û hikûmeta Tirkî û Wezareta Daxilî bi xwe Tirkî di her di îctîmaate di her îctîmaa me ya di her gotinê me de em dibêjin gava ku însan nexwaze vegere welatê ê ku hûn wî dişînin gerek neve negere. Wek ez belkî ez ji Qamişlo im bes ez gava ku vegerim Qamişlo gava ku wê mişkilak ji min hebe ya wê xeterek ser heyata me be gerek ez venegerim. Bixabinim dewleta Tirkî ji ber van rojê talî de ev mesela pênebera bûyî merselek siyasî, qaxetek siyasî her kes zextê li ser êdinê dike mesela pênebera. Mesela ekonomî, problema ekonomî a li Tirkî û a ku xelkê Tirkî tê tê heyata wan dikeve skura penaberê Sûrî de. Ji ber vî hawî Gava ku tu tu mişkila çi partiyê hebe ya tu mişkila çi hikûmetê hebe, çi mişkila tu wezaretê hebe dike dixin sukara av penabera di. Bi rastî ez karim bêm tam tersê wê, eksê wê penaber gelek firset li vir çêkirin, penaber gelek karnî li vir dikin, penaber bi nisbetî ji tirka re gelek kara dikin û bi arzanî jî dikin. Ji ber vê hawê ji gelek Fîrmê Tirkî û şirketê Tirkî daimen daxwaztin tên van penabera venegerîn gava ku penaber vegerin gerek hûn hinekî dewsawan bibînin ku ku di şirketê me de ku di memelê me de ku di febrîqê me de kar bikin. Ji ber vî hawî ez dibêjim penaber heleqetek zeîf e ji ber vî hawî çi partiyê hebin ya çi daîrê hebin gava ku çi mişkilet dikevin stiyê wan gava ku nikarin hel bikin wan penabera tê girêdan bixabinin. Em wek komeleyî em her timî zexta xwe li ser van partiya dikin, em zexta xwe li ser van daîra dikin, em bi hinek komeleyê Tirkî bi xwe jî ew ê ku ji bo hiqûqê însan, ji bo ku hiqûqê penabera kar dikin, em bi wan re ne, ew jî destekê din me di vî warî de. Zor baş e. Birêz Mehdî hîn li Îstanbulê ne, peywendiyên we baş in digel layanê peywendîdar, digel dewletê hîn dûvçûneka hûr ji bo babetî dikin. Beriya niha min ev pirse ji nûçegihanê me jî kir. Ji aliyê dewletê ve hîç plansaziyek heye ku tevaya penaberan yên Tirkiyeyê, ew yên Sûriyeyê ku li Tirkiyeyê jiyanê derbas ken, wana qonax bi qonax, step by step vegerînin Sûriyeyê? Yan çaverêyê asayîkirina peywendiyan dikin, piştre ev ê planê bixin warê praktîzekirinê de? Bi rastî plana dewletek tiştekî tiştekî bi xuya tine û plana a penabera bi xwe jî tiştekî bi xuya tine yî. Em wek got dibînin pena yanî mersele ne mersela dewletê tenê yî mersela penabera jî penaberê me ê got weke Kurd ê got ê got tên Stenbolê pirê wan li vir kar dikin Piştî wê çavê wan li Ewropa yî, ca qita ku gava ku dirina Ewropa li ser hidûda tên girtin, gava ku ser hidûda tên girtin qaxetê wan dikevin. Te ji ber vê hawî bi rastî mesela penabera niha li Tirkî bela ku destek tune ji dewletê, bela ku ne wek Ewropa yê heqê wan î sosyolojî, heqê wan î ê li dewletê ne gelkî mehfûz ji ber vê hawî kes bi rastî bi istiqrarekî ya demekê dûdirêj li Tirkî mayê mabûna xwe bi war nîne. Ez dibêjim niha gava ku xerat bidin Kurdê ku li Tirkî ne ji war bêjin gava ku hûn dixwazin Ewropa dibêjim serê 99% wê herin Ewropa çima bela ku Birêz Mehdî Kewate niha li Stenbolê, li Enqereyê, li Îzmîrê, li wan cihan ku penaberên Sûrî jiyanê derbas dikin, beşeke wan kerta nîştecêbûnê jî wergirtiye. Enî tirsek di nava wan de dirust bûye ji bo vê yekê ji nişkê ve dewlet wana bigirin û derbazî sinûran bikin bi darê zorê? Yan tiştekê wiha tune ye? Bi rastî tiştekî wiha tune ye eşîkar welakin dewlet dibêjî heçî ku problemê ji min çêkir li welatê me ez wî bişînim Sûrî ez wî bişînim Idlibê ez wî bişînim Efrînê ez wî bişînim Girê Spî ji ber vê hawî dewlet wek dibe dixwaze ji van penabera bêjin hûn karin li vir vir bi rehetî mîn ama gava ku çi problemek pir kûçik hebe jî bi rastî ez nikarim we tehemûl bikim ez ê we bişînim ya Idlibê ya Efrînê ya Girê Spî fe niha biborînin niha gelek penaberê li vir heta gava ku li vir dimînin bi tirsekê dimînin psîkolojiyek pir zehmet li vir dimînin ji ber vê em wek komele em dibêjin Ev penaberê ku li vir dibîn heta gava ku tiştekî qedaî kir, tiştekî problemek wî bi iqtîsadê re çêbû, bi dewletê re çêbû, gerek wek tirkan çawa ku mehkema kir gerek aîlem giş pê neyê şewitandin, gava ku layê mişaşê kir gerek aîlem giş pê neyê şewitandin. Welakin bixabinim niha gava kijan ji me mişkilak wî biçûçik çêdibe, aîle giş pê tê şewitandin. Zor baş e. Birêz Medî yanî pirseka din heye gelek giring e ku karvedanên nerînî li Rojavayê Kurdistanê dirust kiriye, di nava Kurdan de dirust kiriye. Ew jî dirustkirina yekeyên nîştecêbûnê ye ji bo penaberên Sûrî li Efrînê, li Girê Spî, li xaka Rojavayê Kurdistanê. Dibêjin ev yek tenê ji bo vê yekê ye ku demokrafiya Rojavayê Kurdistanê biguherînin. Erebên Laziqiye yên Şamê yên Helebê li wi derê wana niştecêbû bikin. Hîn weke komele yanî givaşên we çi ne li ser layanên peywendîdar ji bo vê yekê ku hewla têkdana demokrafiya navçeyên Sûriyeyê neden? Çima li Îdlibê ev yek nayên dirustkirin? Di demekê de xwe Îdlibî jî di destê Tirkiyeyê de, di destê wan grûpan de ew grûpên ser bi Tirkiyeyê ve ne. Bi rastî ez wek xortekî Kurd û xortekî aktîvîst li mewzuayê Sûrî di mewzua Kurdî de bi xwe bi rastî ez nabînim wek tiştekî demografî tê guhertin bi rastî tiştekî ku hedef be Efrîn bi xwe tiştê ku li Efrîn çêdibe wek te dî te gotî jî li Idlib jî eynî çêdibe bes ez tiştê ku ez dibînim jî meclisa Efrîn Hevkî ji meclisa Idlib bêtir li van çîga dinerin gava ku niha ti erd ti dukan ti mal gava ku li Efrîn tê guhertin ya tê firotin meclisa Efrîn qebûl nake ku ev mal bê guhertin heta ku xwedî bi xwe neyê heta mesela gava ku xwedî li Zerve bi ya xewdî li Helebê bi ya li cîkî nebe gava ku xwedî neyê bi ti rengî qebûl nake ku ev milkiya vê malê ya vê erdê ya vê hewşê her ser navekî din. Ez ku ez dibînim Reîsê Meclisa Efrînê Kak Mihemed Seîd hevalê me û dostê me û em pir hevdu dibînin û di van mewzûa em gelekî dipeyivin. Bi rastî tiştekî demografî li gelî li gelî Kurda ya li gelî Efrînê bi xwe çênabe welakin wek ku em zanin li Sûrî gişî demografî hat guhertin bi sebeba vê herbê bi sebeba van ev şerê ku kir li qarşî xelkê xwe. Zor baş e. Birêz Mehdî Dawid Serokê Komeleya Nûr ya Sûrî ji Stenbolê digel me bû gelekî spas hîn here bin.